Navê min Roken e. Ez Rêveberiya Giştî û ya Jinê a Asayîşa Bajarê Holê me. Tê bîra min di sefê ewel de wextanê ku ez medresa nîzamê min dixwend, di wê dera de hevalnê min Kurd jî hebûn. Em bi zimanê Kurdî li malê diaxivin. Di wê de de ji xwe stazê me wan ji nefsa bajar bûn, ji nefsa mintîqê bûn, ji nefsa harê bûn. Ji me re digotin li medreseyê em derdiketin îstîrahayê naverê de ji me re digotin bi Kurdî neaxivin. Yanî dema ku îctîma jî çêdibû digo etekellim bil luga el erebîye leyse bil luga el kurdîye. Yanî tê bîra min ev tişt. Ema tim ev pirs serê min dubare dibû min pirs di orta xwe û nefsa xwe dikir ino çima bi zimanê kurdî qedexe ye. Heyanê ku min nas kir emrekî ino kurd hene şoreşek tê avakirin. Destpêka şoreşê 2010 de destpêka ku şoreşa Rojava dest pê kir ji xwe ez li cem malbatê bûm. Di wê çaxê de me ne asayîş nas dikir ne YPK. Tenê ez zanim ino em sivîl derdiketin. Me parastina hara xwe dikir. Silahek tenê tê bîra me hebû di malbatê de. Bavê min û biranê min derdiketin serê şareê ji ber ew silah bi wan re bû. Em wek jin em darê me destê me de bûn, pîlê me destê me de bûn ji ber kehrebe jî tune bû. Ji bo em derdora xwe nas bikin kî dere kî vedigere. Ema ez vegeriyam gund cem malbata hevjinê xwe. Heyanî ez li wir mam min kar nekir di wir de. Ji ber ku hereket di wir de kêm bû tenê grûpê hereketlî diçûn û dihatin min dixwest ez tevlî kar bibim ema ji ber ku malbatek pir girtî bû ji alî jinê de nehiştin. Di wê çaxê de ez çûm cem malbatê. Ez çûm cem malbatê ez 2014 tevlî karê asayîşê bûm. Li Dirbêsiyê min dest pê kir. Ez ser kemîrê muraqabê mam heyanî te teqrîben sê sala. Malbat giş vegeriya Hesekê ji ber giciyê me yê esasî Hesekê bû. Ferza xwe wê çaxê jî em xwest Hesekê. Ez hatim taban di dema ku ez li Dirbêsiyê bûm jî keçikê min her du jî biçûk bûn. Yanî heval diçûn perwerdeyê min dixwest ez jî xwe pêş xim. Çixwasî min ji rêveberiya jinê re digot, min digot heval ez ê herim perwerdeyê digot hîn keçikê te biçûk bera salekê di da bimîne. Ama di me mehekê di întîsaba xwe ya asayîşê de me hat didat ez çûm perwerda teqrîben 15 roj bû bes ji bo na ez wê guhertina dixwe diçêkim. Ew jina ku zeîf ez her tiştî li paş xwe bavêjim. Ez wê hêzê dixwe bibînim wek her hevalek jin azadiya xwe dixwaze. Hemla yekemîn a Muxeyemê Holê wê çaxa ku dest pê kir ez jî bi hevala re alîkar bûm. Ji xwe em grûpê hatêr me tamşî dikir di hundirê Muxeyem de silahê ku me war digirt. Çi tiştê ku wilo bû ji alî jinê de wek asayîşa jin hereketa me di hundir vê hemlê de em bi karê xwe viradibûn û çi karê ji me di hemlê jî dihat xwestin ji xwe me dikir. Hemla duyemîn a Muxeyem ji xwe em di perwerdê de bûn wê çaxê. Ji xwe zaten hemla sêyemîn a li Însaniye û li Emin ji xwe em di vê dera de hazir bûn. Wek hevalê jin dewriyatê wan î mustemir di nav bajar de çi karê ku ji wan dihat xwestin di vê istinfara ku hemlê çêdibû heval bi karê xwe viradibûn. Û em jî wek rêveberiya bajar tensîqa me bi rêveberiya Muxeyem re hebû, bi qiyadê re hebû. Yanî di wê çaxê çi kar ji me dihat xwestin em pê ve radibûn wek bajar wek muxeyem. Ji xwe jinek Yezîdî jî di hundir muxeyem de bû. Yanî hevala di wê demê de ew jina Yezîdî derxist ji kampê û wê em karin bên azad bû ji hundirê muxeyemekî ku 55 dewlet ji Iraqî, Sûrî û ji dewletê wekî dinê jî di wî muxeyemî de hene.